Prensîpa 46, Şîva Xudan. Gava ku em mirina Xudan Îsa Mesîh bi bîr tînin, divê em azadiya ku Xwedê daye me bi kar bînin da ku ew di hewîdora civata xwe de bibe ezmûnekî wetdar û biranînê. Ji roja ku dêrê ji dayik bûye, Xirîstiyanan parvekirina nan, şîva Xudan an û şarsetiya pîroz dikin û bengeh şîva dawî ya Xwedan bi 12 şagirtên xwe re beriya xaçkirina wî di Mizgîniya Lûqa de heft ayet 22 ya dayê. Mizgîniya Lûqa 22 ayet heft û heşt şîva cejna derbasbûnê û roja nanê şikeve hat ku tê serjêkirina cejna derbasbûnê, hingê Petros û Yuhenna şandin û got, Herin û cejna derbasbûnê ji me re amade bikin da ku em bixwin. Roja cejna derbasbûnê ya ku diviya bihata serjêkirin hat, wî Bitros û Yuhenna şandin û jê re got, Herin û cejna derbasbûnê ji me re amade bikin, da ku em bixwin, cejna derbasbûnê em birin ba kevin. Mirovên li Misirê û Xwedê çawa azad kir, wan bila şandin Misirê û bela dawî ew bû ku Xwedê di welatê Misirê re derbas bû û nexurtî hem mirov û hem jî heywan kuştin. Xwedê di derketin 12 de ji mirovan re amûrekî parastinê peyda dikir ku ji vê bela xilas bibin. Derketin 12 ayet 12 û 13, Eslê şîva cejna derbasbûnê ye, çimkî ez ê vê şîvê di welatê Misirê re derbas bibim û ez ê li hemû nîxuriyên welatê Misirê hem mirov û hem ji heywan bixwem û ez li hember hemû xwedayên Misirê dadbar bikim. Em Xudan in, xwîn wê ji we re bibe nîşanekî li ser xaniyên ku hûn lê ne. Gava ku ez xwînê bibînim, ez ê ji nav we derbas bibim û gava ku Xudanê welatê Misirê we tune bike, dê li ser we bila nebe. Di stranê de gotinên wê tê cih wetayê, Îsa Xilaskarê me li ser xaçê mir. Îsa ji bo gunehkaran mir û hemû deyn da. Xwe bi xwîna berx birjivîne û ez ê di ser te re derbas bibim. Dema ku ez xwînê bibînim, ez ê ji te re derbas bikim. Ew di heman demê de di çîrokekî pêxembertiyê li ser xwîna Îsa Mesîh berxê Xwedê yê bêkêmasî, xwîna wî ya ku gunehên dinyayî paqij dike û hevpariya şikandina nan, şîva Xwedan an û şarstiya pîroz bîranîna wî yê ku ew kiriye. Îsa ji bo dema ku wî xwîna xwe rijand. Di şîva Estîrê de çi çêdibe? Derketin 12 dibêje, ayet 14 de, Diyarî û ev roj ji bo we bibe roja bîranînê û hûn wê di nav nifsên xwe de wekî cejnekî ji bo Xudan pîroz bikin û wê wekî destûrekî herheyî pîroz bikin. Lê mixapin gelek caran zarên Îsraîl vê ferzkirinê pêk neanîn. Wek ku di kitêba Padşahan de tê gotin, hinek padşahên rast şîva jejna derbasbûnê amade dikirin, lê zarokên Îsraîl ew jî bîr kirin. Şîva jejna derbasbûnê bengeha Şikandina nan e. Lûqa 22 ayet 14 behsa şîva Xwedan bi şagirtan re dike. Lûqa 22 ayet 14 heta 20 de şîva Xwedan a yekemîn û gava ku saet hat wî her 12 şandiyên bi wî re xwe xwar kirin û ji wan re got, Min gelek xwest ku ez vê cejna derbasbûnê bi we re berî şifayê bixwem, çimkî ez ji we re dibêjim, Ez êdî jê naxwim heta ku ew di padşahiya Xwedê de temam bibe. Hingê wî kasek hilda çikir kir û got, Vê hildin û di nav xwe de parve bikin, çimkî ez ji we re dibêjim heta ku padşahiya Xwedê neyê, ez ji fêkiya rêz venaxim. Wî nan hilda, şikir kir, şikand, da wan û got, Ev bedena min e ku berdala we ye û bi vê awayî piştî şîvê ji kesa got, Ev kasa peymana nû ya di xwîna me de ya ku ji bo we tê rijandin. Dibe ku ev kasa yekem di şîva cejna derbasbûnê de bûye, Îsa bi vî karî bengeha şîva Xwedan, hevgirtina nan an jî bîranîna şîva Xwedan bi nan û şerabê re danî. Çi qewîmî dema ku dêrê çêbû, wan dest bi têgihîştinê kir û dîsa em vegerin ser peşveçûna çîrokê ji ber ku şandiyan gotinên Îsa fêm nekir û bawer nekir ku ew ê bimire. Dema ku Ruhê Pîroz hat der çêbû û 3000 kesan li Oreşelîmê bawerî bi Mesîh anîn. Û bi vê awayî piştî şîvê kesa xwe jî got, Ev kesa peymana nû ya xwîna min e ê ku ji bo we tê rijandin. Karên şandiyan di du ayet 46 û 47. xwarina hevpar û wan her roj bi yekdengî di li perestegehê de diman û gava ku nan di xaniyan de dişikandin, wan xwarina xwe bi şahî û şahî dixwar û Xudan ewên ku xilas dibûn li civînê zêde kir. Şîva Paskaliye kevneşopekî tevlîhev bû û gava dêr ji dayik bû, ew bi xwarinekî hevpar a hesan. Her cara ku di malikê de nan dixwarin an şêrab vedixwarin, dihatin bîra Xwedan gelekan dît ku çi qewîmî û fêm kir ku Îsa Mesîh xwîna xwe ji bo wan rijand û bedena wî ji bo wan birîndar bû û gelekan ji wî bawer kirin. Ev xwarina hevpar jî bo çend salan di peymana nû de hebû Û wan jê re digotin agape, ji ber ku wan nan û kasa ji xwarinê veneqetandin, temam wek ku di şîva cejna derbasbûnê de hat kirin. Û Îsa nan şikand, ji ber ku nan beşek ji xwarinê bû û piştî xwarinê wî kasa hilda û dibê ku ew kasa çaremîn be û got, Ev nîşana xwîna min e. Prensîp dibêje şîva Xudan, gava ku em mirina Xudan Îsa Mesîh bi bîr tînin, divê em azadiya ku Xwedê daye me bi kar bînin da ku ew di hewêrdora jivata xwe de bibe ezmûnekî watdar û bîranînê. Niha em pariyek nan û şerabekî digirin û ji me re tê gotin ku jê re dibêjin şîva Xudan, her çend ne şîv û peyam dijî. Yek Korîntî ji Pawlos re behsa şîva Xudan dike û dibêje ku ew wisa ye, Îsa pêşî û piştî şîvê kas hilda. Îsa pêşî kas, paşê nan û piştî şîvê dîsa kas hilda. Ew xwarinekî hevpar bû û bi hev re dixwarin û bi hev re pesnê Xwedê didan û di heman demê de Xudan bi bîr dianîn. Dema ku şewizandin çêbû, Xiristiyan neçar bûn ku xwarinekî sembolîk bixwin. Pirsgirek tune ji ber ku fikir ne ji hêla hejmarê ve lê dil biranîna xwîna şikestî ya Îsa, rijandina xwîna wî û wetayê vê xebatê de ye. Mebesta Îsa ew e ku em wî di jiyana xwe de biperjirînin, çawa ku em nan dixwin û ew dibe parçeyekî ji hebûna me û çawa ku em ji kasê vedixwin û ew jî dibe parçeyek ji me. Dema ku em Îsa bi baweriyê qebûl dikin, ew dikefe jiyana me û bibe beşek ji hebûna me. Ev sembola hevgirtinê ye, ev me rê dibe pirsek ku em lê bihêzrin û bersîv bidin. Hîn awayên afirînêr çi ku em dikarin mirina Xudan Cesûsa Mesîh bînin bîra xwe, da ku em karibin wî biparêzin û bi hev re bibin hevpar, di heman damê de mizgîniyê ji yên ku berê qet Nebihîstinê re jî ragihînin. Hên dêr ji xewnî bawermendan xizmeta şikandina nan nakin û nahêlin kesên nebawer beşdarî wê bidin an ji tê de beşdar bibin û ji wan daxwaz dikin ku eger baweriya xwe bi Îsa neynin ji dêrê derkefin. Baş e, eger wan wisa bikiriya wê çawa bizaniya ku Îsa mir û xwîna xwe ji bo wan rijand? Divê em bihêlin ku ew ji rê derkevin û çarsaya xwe belav bikin Gelo çima em ê wiya bikin heqa ew Îsa wekî xilaskarekî kesanê nas nakin? Mirov hene ku di demeke wiha de Îsa tecrûbe kirine û dikarin beşdarî xizmeta şikandina nan bidin û wataya wê fêm bikin. Çima ew di çavê her kesî de bereket bûn dema ku xwarin parve dikirin? Ji ber ku mirovan dît çi diqewîme ku ew mal bi mal digerin, lê divê em sedemê jî vebêjin û bibêjin ku ev demek e ku em Îsa û tiştên ku wî ji bo me kir bînin bîra xwe. Di heman demê de demek ev e ku em xwe bijerbînin û piştrast bikin ku ew rast e, em bi daxwaza Xwedê dimeşin. Şikandina nan dikare bibe serpêhatiyekê malbatî ya xweş û afirîner. Mînakî di xwarinê de bav an dê nan de dikişînin û ji bo bedena xwe ya şikestî spaziya Xwedê dikin. Ew kasa şerabê hildide û dibêje, Ev xwîna Mesîh tîne bîra me, ava ci çi bû û belkî di dema peymana nû de ev bû. Ev kar afirîneriya me nîşan dide û em dikarin fersend û rewşekî biafirînin ku nan û şerab ji xwarina ku em dixwin ji hev dernekeve. Ev dikare bibe ezmûnekî ecîb û afirîner ku tê de em laş û xwîna Xwedan ji bo rizgariya xwe bi bîr tînin.